Niha jî mamoste Sedîq Şernexî mêvanê min e, mamoste siyasetmedarê Kurd. Mamoste dembaş, spas ji bo beşdarbûna te. Ji civîna her du wezîrên derve yên Tirkî û Rûsî em ê dest bi mijara xwe bikin. Encamên wê civînê wê çawa li ser erdê bandora xwe, rola xwe bilîzin? Gelek spas. Bi rastî ev civîn naveroka wê bêhtir li ser vê gihandina genim û teyît ev bi dexl û danê ku Ukrayna îro roj jê re girtine nehêliştine derbas bibe. Ev dexta cîhanî li ser Rûsya vê hêlişt Rûsya berê xwe bide Enqera û di riya Enqera de jî vê dextê rake û bihêle gemiya wan hem bikaribe vê dexta diwelî ser xwe rake û hem jî bikaribe Tirka bêhtir bike dostê xwe û vê demê de jî Tirka bikaribe bike em bêjin destek ji xwe re û bêjê de ino hûn ti feydekî bike ji xwe re di vê anîna dexl û danê Okranya dorî 20 milyon ton e. 20 milyon ton tiştek gelek e yanî heger em bînin bîra xwe cezîra me mezin hemû wextê mûsimê wê qenc tê du milyon ton tê. Baş e mamoste Sedîq, derbarê operasyona leşkerî ya ku Tirkiye behs dike li ser Minbicê û Til Rifatê û hin bajarê dî wê çawa bandorê bike gelo? Belê ev baweriya min de ev tiştek nisbetî vê ştexaliya Lavrov û Wezîrê Xariciya Tirkiyê ev tiştekî senewî bû yanî di wê de jî Tirka xwest feyde bike û qerarekî ew biryarekî yan jî feydekî karekî bike û erêkirinekî bistîne ji devê Rûsa û heger operasyonek çêbû bi ev bikaribin Rûs pêşberiya we negirin. Baweriya min de Tirka wê Tirk bikin. Îro roj roja wextê wa hatiye yanî Tirk emelî dibînin mewqifê Amerîkî jî sist e, mewqifê Rûsî jî sist e, mewqifê hikûmetê ji xwe tiniye, tine ye. Emelî di Tirk di vî wextî de jî operasyona wa berî niha gefên wa ew bû ino bikarin mentiqê hemû heta cezîra me jî bigirin. Lê niha îro roj hecmê wê hindik kirine, hêliştine ser Terefet û û Şehba û Minbicê ser wê hêliştine. Ew jî ji bona wê tevlî mentiqa dî bikin. Tu guh bidiyê dem nahiya cografî tu bibînê. Ew bi çîkê ve, bi gelê spî ve tê girêdan. Dimînê wê çi bikin, wê Kobaniyê dorpêç bikin. Te behsa helwêsta Amerîka dikir. Te digot ku helwêsta Amerîka derbarê gefên Tirkiyê ji encamdana operasyoneke leşkerî lawaz e, em karin bêjin sist e. Baş e sedem çi ne ku helwêsta Amerîka ne zelal e? Baş e, ev pirsek pir giring e wela her kes divê bizanbê. Yanî Amerîka ji xwe destpêkê de yanî rast e mewqifê vê Trump gerek pîs bû, mewqifê Biden baştir e ji mesela kurdî, qediya kurdî. Lê mewqifê Trump yanî hatiye hemberî mewqifek Amerîkî am ê ku nikaribe îro roj NATO parçe bike yan belav bike yan NATO zeîf bike ji bo mesela kurdî. Ji ber vê yekê neqeveyna di agira de mewqifê Amerîkî welew dilxwazîkî dike Biden şexsê xwe yanî ne îdara Amerîkî bilkamil dixwaze alîkî de Tirkî Ne kê dijminê xwe, ne dehfînê bi alî Rûsa de, ne dehfînê bi alî eşter bêjim tevkariyê bi hikûmeta Sûriyê re bike tiştekî bike, ne dehfînê bi alî û peywendê serbixwe çêkibe hineka re. Alîkî dî jî dixwaze hebûna Kurda hebe di xer şerqê Firat de. Ew şerqê ku bêhtirî roj Esed tê de ne û DAIŞ şerê DAIŞ kirine û dixwazin wana bikin îro roj destekê wan e bikaribin wan jî bixin xizmeta xwe de. Belê. Lê bi rastî jî ne Amerîka ca din piştgêriya Kurda re û ne Rûs jî ji xwe berê Rûs dibêjin divê em yekîtiya Sûriyê diparêzin û ne jî hikûmet jî yanî ca de tiştekî ji mesela Kurdî re bike. Bi delîlê nû niha Mufawadatê Sebrî Ok bi bi mesûlê muxaberatê Sûrî re yê Marû Elî yê Elî Memlûk re Elî Memlûk de va mufawadatê ha negihan tiştekî, negihan encamekî ino îtîfaqa xwe ya muxaberatî î'lan bikin, bikin îtîfaqek siyasî, diplomasî nivîsandî. Sûrî jî heta niha ne bar mesela Kurdî û PYD jî nekariye baş himberiya Sûrî jî bike. Alîkî de ev mewaqifên nîvmewqif yên ne zelal. Ji hemberî PYD û ji hemberî Sûriya û hemberî Sûrî wek nîzam, ji hemberî Rûsya, hemberî Amerîka bi rastî metirsiyek mezin heye mesela Kurdî têk diherê. Kesê lîzvanê xurt di meselê de dîsa Tirkiye. Niha îro roj belkî Tirkî ne gelek da ber devê dasê yanî Sûrî Cezîre jî neda ber devê dasê lê bi gumana me her car qetekî bike ji vir û ji vir qetekî bike wê weke me got Bêhnikadî me got Kobaniyê dorpêç bike. Gava tê eger em navê vê bikin gava sisiya piştî 2018, 2019 niha 2022 ev gava siya vê. Gava çara ji ya Tirkî re wê Kobaniyê bê eger ya pêca siba Cezîra me bê yanî Xerb Şerq el Furat bê. Mamosta çarnivîs çarnivîs wê çi be? Mamosta Sidîq baş e çarnivîs wê çi be? Yanî tu dibêjî operasyon her wê were encamdan yanî wate pêşeroja Kurdan li Rojavayê Kurdistanê reş û tarî ye. Rast, rast e. Ez, ez reşbîn im vê meselê de. Wate çi ye? Wate no hela wê wate gel fêm bikim. No em Kurd bikaribin vir xweşik dijminê xwe tehdîd bikin. Dijminê me yan rêxistina Sûrî ya nîzama Sûrî ye, yek yan jî meselen Tirkî ne, yan Rûsya ne, yan Amerîka ne, yan jî ya esasî em qeweta xwe ya na, na, nav, nav, navxwe de em çêkin yanî. Îro roj niha isbat bûye cara deha ye. Dîsa jî ew propagandê PYD dibêje wela em ê pêşa wa bisekinin û em ê wa bisekinin. Ev hemû jî wê ne rast e. Wê derew herin, wê vala herin. Wê wê siba werê, wê bikevin Til Rifat jî, wê bikevine Şehba de jî, wê bikevin Minbic jî, wê dîsa bêje wela me nekarî. Yanî vê civata talî de, di hîwara talî de ya Mezlûm Mezlûm Kobanî di BBC de me got belkî bi aqilmendî diştexilê lê dîsa tesrîhek dî piştî wê dan em ê pêşiya va hevalên wî yê dîtir Hesen e nizam kî em ê pêşiya bisekin û em ê em ê herin em ê vegerin tişta berê jî standin em ê wa jî vegerînin guh bidê vê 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 newaqiya siyasî yanî tişta berê standin em ê wê jî vegerînin ev hemû jî Em dizanin binegehê wê tune, er, erdiya wê nîne. Nikarin vegerin miletê xwe. Hîn meşakila ji xelkê xwe re dikin. Hîn meşakilê ji meclisê re dikin. Hîn destê xwe nadin kesê bi rastî bi wa bawer in ji miletê wa li Kurdistana Iraqê, miletê wa yê di pêşmergê roj, miletê wa yê di nav xwe de destê xwe nadine wa, destê xwe didine em bêjin hikûmetê û ka hikûmet wê çi ji wa re bike heta niha û hikûmeta ku heta niha ji wa re tiştek nivîsandî yek Peymanek nivîsandî nav vê û hikûmetê de tune yanî ev tiştê ha rastî em dawet dikin PYD di vê merhela xetîr de, di vê merhela texyîrî û înqîlabî tarîxa miletê me de em da em yanî em em dawa talî ji we re dikin. Baş e mamosta Sedîq. Siyaseta ku Qesedê bicî dike, siyaseta ku Qesedê bicî dike nerîna Biden em karin bêjin bicî dike yan wekû Berjewendiya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê diparêze. Baweriya me Biden dixwaze berjewendiya Kurda Rojhelatî Kurdistanê yanî Rojavayê Kurdistan biparêze. Lê Biden îro nikarê yanî di vê herba herba Ukrayna de cem wî giringiya esasî û divê hemû tiştî bixê xizmeta divê Rûs bên şikandin, Ukrayna de Ukraynî ber xwe bidin yan ser bikevin. Di wê de jî istihqaqatin dikevin pêşiya Biden de. Ew istihqaqatê ha îro roj Tirk vê va tişta dilehîzê, va tişta vê istiglal dike vê mesela de. Rast e, ê me baweriya me de şaşbûnê Tirkî îro dike, nebaweriya Tirkî îro cem NATO çêdike, nebaweriya Tirkî ya cem Biden wana çêdike. Ev nebaweriya sibe wê gere wê bidê, wê heqê wê Tirkî bidê. Lê bidê piştî çi? Yanî piştî ku mentiqê me hebin bikevin nav destê wê de wê heqê bidê. Yanî ro bi ro em dibînin niha, yanî niha tesrîha Lavrov doh dibêje dostaniya me ya esasî bi Tirkî re ye, me heya niha neh civat bi hev re çêkirine, îsal sê civat me bi hev re çêkirine. Baş e. Yanî karê xwe û xebata xwe û nav hev re dibêjin. Baş e mamosta. Yanî karek kûr e nava de. Belê. Belê. Dawîn pirsyar, Niha wek ku Tirkiyê destnîşan kiriye Til Rifat e û Minbic e. Til Rifat û Şehbayê wek em zanin derbiderên Efrînê tê de ne. Beşek baş ji Kurdan li Minbicê jî hene. Çi ji ji gelê Kurd ji wan kesên ku li wê derê çi ji wan tê xwestin divê çi bikin? Yanî vegerin ku derê? Çi ji wan tê xwestin? Baweriya me tiştek di sê tişt hene. Yek jî jê ji xwe em nikarin tiştek eskerî himberî vê qewetê bikin. Dostê me ew ne ti dost in, eger Rûs bin yan Amerîkan bin, rastî wextê bêjne yek gotinê, bêjne Tirka em ê tayara derxin, em qebûl nakin tayarek we were vî alî, wê Tirk rûnin ser dûvê xwe. Yan Amerîka wiha car bije. Dostê me qelsedost in, ne ne dostê piştgê rast ne. Îtîfaqek siyasî ji me re divê. Ew îtîfaqa siyasî ewelen ew quwa mewcûd nav hev de ew tiştekî bikin bi hev re. Ya di dua Kurdê me her çûye çûye Kurdê me vegerin. Cihê xwe, vegerin warê xwe, varê vegerin mentiqê xwe. Leno ew ereb niha îro roj tesrîhatê va çetên ereba ê tirka 10,000 eskerê xwe çetên xwe hazir kirine derbas bin mentiqê. Derbas bin mentiqê paqij kin vegirin. Yanî em pêşa guhertinek demografî xetîr in îro di mentiqê de. Em bê dost in, em bê dostê diplomasî ne, diplomasiya me daxilî zeîf e, PYD rê nadê kesî de, etrafê me yê kurdî jî weke gotî heta niha negihane wê astê bikarin hevdu qaneh bikin, ne Amerîka kariye nava de wê îtîfaqekî bike, nekarîne jî heta niha jî em em yanî heqîqet me dikarîbû bi Tirkî re berî sê sala çar sala rubama îtîfaqek hebû bi Tirkî re bû va xew ka were em îtîfaqekî bi hev re bikin hûn îro roj texîrekê îtîfaqek bi Tirkî bi xwe esasî bila mademkî îro roj wê Tirk û Rûs bi hev re bikin yan Tirk û Amerîkan ser hesabê me bi hev re bikin yan Tirk û hikûmeta Sûrî bikin bila Kurda îtîfaqek kiriba îtîfaqek eskerî, siyasî, medenî, centilman, hiqûqê xwe parastiba îtîfaqek weke weke mêra îtîfaqek nav hev de wa bi Tirka kiriba yanî wextê nekarîbû ji berê ve jî niha bikin niha jî niha nikarin bikin. Tevî wilo de jî yanî tê bîra me stratîciya van kesê ser erdê îro rojê îdara zatiyê stratîciya wan no ma bila em tenê bin înşela axir kurd axir kurd em bimînin ser erdê bila em bin lê em nehêlin kurdek dî cih bigirê. Yanî ez dibînim firasê em xwe xelas bikin firasê em heqîqetek nû ser erdê çêkin ew firas qels in kêm in yanî lê ya ez dikarim bêjin em erdê xwe de bimînin Em ê belav bûyîn em em dernekevin weke ku niha te Ref'et û Minbicê wana xelk baz dan ji Efrînê niha ne dernekevin bimînin cihê xwe de yanî tecrûba Serêkaniyê ber çavê me ye tecrûba Girê Spî ber çavê me ye bikaribin heta tarî li erdê xwe de bimînin cihê xwe de bimînin heya wextekî hinek hewara me bin wextekî hinek werin alîkara me bikin wextekî zerfê siyasî dwelî bixeyrê û ez bawer im ew zerfê siyasî wê bê guhertin. Wê bê guhertin li nû qerara alemî îro roj ne Libnan bimîne ev Libnan, ne Sûrî bimîne ev Sûrî û ne Tirkî jî bimîne ev Tirkî. Lê heta em bikaribin bigihin wê rojiya ha divê em hinekî li ber xwe bidin. Em li ber xwe bidin û rê vebê ji diplomasiya daxilî kurdî de em xwe bi xwe bikin yek û rê vebê jî ji miletê xwe de em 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 wa piştgêr bikin cihê xwe de bînin heta Astekî dirêj yanî cihê xwe Gelek spas. Yana dostê me îro qels in mixabin yanî. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Sedîq Şirnexî. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.